Eyantiya Yûhena, serê ewlin. Eva eyantiya Îsa Mesîh ye, kîjan Xwedê da wî. Wekî ewan tiştêd ku gerekê zûtirekê biqewimin, nîşanî xulamêd wî ke. Îsa pê destê milyaketê xwe şand û elamî xulamê xwe Yûhena kir. Yûhena jî şadetiya her tiştêd ku wî dîtibûn da, awa gotî şadetiya gotina Xwedê, usa jî şadetiya elemetî ya Îsa Mesîhê rast. Xwezî li wî ku vê yekê bixwîne û xwezî li wan yêd ku van xeberêd pêxembertiyê bibihên û tiştêd ku vê de hatine nivîsarê dilê xwe de xwey kin, çimkî wext nêzîk e. Ji Yûhena her heft civîna re yêd ku qeza Asyayê de ne, kerem û edilayiya wî li we be. Yê ku heye, yê ku hebû, yê ku wê bê û ji her heft ruhêd ku li ber textê wî ne, usa jî ji Îsa Mesîhê Şadê amin, nixuriyê ji nava miriya û serwêrê padşêt erdê. De bira rûmet û qudret wî re be heta hetayê, yê ku me hez dike û em pê xûna xwe ji gunêd me aza kirin. Û em kirin kahînêd padşatiyê, wekî Bavê wî Xwedê re em xizmetkariyê bikin. Amîn. Va ye, ewrava ew tê, her çavê wî bibîne, heta ewêd ku nefsa wî qul kirin jî. Hemû miletê dinyayê wê li ser wî şîn û keder bin. Belê, Amîn. Ez Alfa û Omega me. Xudan Xwedêyê hemû zorayê dibêje, Yê ku heye, yê ku hebû û yê ku wê bê. Ez Yûhenayê birê we me, yektiya Îsa de hevalparê wê tengasiyê, padşatiya wî û sebra we me. Ez bona xebera Xwedê û şadetiya bona Îsa wê giravê de bûm, ku jê re Patmos dibêjin. Roja Xwedan de Ruhê Pîroz hate ser min û min li pişt xwe dengekî bilindî mîna dengê boriyê bihîst ku got, Çi tiştê ku tu dibînî, kitêbê de binivîse û her heft civîna re bişîne, yêd ku bajarêd Efesê, Smîrnayê, Pergamayê, Tiyatîryayê, Sardeysê, Filadelfiyayê û Laodikyayê de ne. Ez ser wî dengî de vegeriyam ku bibînim ka kî ye min re xeber dide û çaxê ku ez vegeriyam min heft şemdanên zêrîn dîtin. Nava wan şemdana de yekî mîna kurê mêriv hebû. Kinceke dirêj e heta niga lê bû û melaxtekî zêrîn li sîngê wî bû. Porê serê wî mîna heriya qerqaş û mîna berfê spî bû. Çavêd wî jî mîna alava êgir. Nigêd wî mîna sifrê xasî ji kûra agir derxistî ku dibiriqe û dengê wî mîna dengê xulexula gelek ava bû. Destê wî yê rastê de heft stêrk hebûn û ji devê wî şûrekî dudevî tûj derdiket. Riyê wî mîna royê bû ku temamiya qewata xwe ve şewq dide. Çaxê ku min ew dît, Mîna yekî mirî ketime ber nigêt wî. Ewî destê xwe yê rastê danî ser min û gote min, Netirse, ez im yê pêşin û paşin. Ez yê sax im, ez yê mirî bûm. Lê vaye ez sax im heta hetayê û ez im xweyê kilîtêt mirinê û diyarê miriya. Awa binivîse çi ku tu dibînî, çi ku niha hene û çi wê paşê bibin. Sirra van stêrka, yêd ku te destê min ê rastê de dîtin, usa jî her heft şemdanêd zêrîn ev e. Ew her heft stêrk milyaketêd her heft civînan e û ew her heft şemdan her heft civîn in. Eyantî, serê duda. Milaketê civîna Efesê re binivîse bêjê, Ewî ku heft stêrk destê wî yê rastê de û nava heft şemdanê di zêrîn de digere aha dibêje, Ez ha ji kirê te xebata te û sebra te heme. Ez zanim ku tu nikarî li xeraba temûl kî. Te ew jî cêribandin, yêd ku xwe şandî hesab dikin, lê rast ne usa ne. Te dît ku ew derewîn in. Sebra te heye, bona navê min te cefa kişand û newestiyayî. Lê gazineke min li te heye, ku tu mîna berê min hez nakî. Awa niha bîne bîra xwe, ku tu ji ku derê ketiyî û ji gunekirinê vegere, kirêt xwe yê pêşiyê bike. Heger na, ez ê bême cem te û şemdana te ji cihê wê hildim. Lê tiştekî rind li cem te heye, ku dijenî wan kirêt Nîkoloyî ya, çawa ku ez jî dijenimê. Guhê kê heye bira bibihê, ku rayê çi dibêje civîna. Ew ê ku serkeve, ez ê îznê bidime wî, wekî ji wê dara jiyînê bixwe, ya ku bihişta Xwedê daye. Milaketê civîna Smîrnayê re binivîse bêjê. Ewî pêşin û paşin, yê ku mir û ji nava miriya rabû aha dibêje, Ez ha ji tengasî û belengaziya te heme, lê belê tu dewletî yî. Usa jî ha ji bixdanêt wan heme, yêt ku xwe re dibêjin em e cihû ne. Ew ne cihû ne, lê ew ji kinîşta mîrê cin in. Ji wan tengasiya netirse, kîjanê bêne serê te. Va mîrê cin wê ji we hineka bavêje kelê, wekî hûn bêne cêribandinê û hûn ê dehe roja cefê bikişînin. Heta mirinê amin bimîne, ez ê tacê jiyînê bidime te. Guhê kê heye bira bibihê, ku rayê çi dibêje civîna. Ew ê ku serkeve, ji mirina duda wê qet zirarê nebîne. Milaketê civîna Pergamayê re binivîse bêjê, Ew ê ku şûrê wî dudevî tûj heye, aha dibêje, Ez ha ji te heme ku tu li ku derê dimînî. Awa gotî li wî cihê ku textê mîrê cin lê ye. Tu navê min qewîn digirî û te baweriya xwe ya hindava min da, wan roja jî înkar nekir. Gava şadê min ê amin Antîpas nava we de hate kuştinê, wî ciyê ku mîrê cin lê dimîne. Lê gazineke min li te heye, ku li wê derê hinek merivê te hene ku pey hînkirina wî bilamî diçin, yê ku Balaq hîn kir ku zarêt Îsraêl ji rê derxe, wekî ew qurbanêt pûta bixwin û bênamûsiyê bikin. Usa jî hinek merivê te jî hene ku pey hînkirina Nîkoloyî ya diçin. Awa ji gunekirinê vegere, heger na, ez ê zûtirê bême cem te û pê şûrê devê xwe tevî wan meriva şer kim. Guhê kê heye bira bibihê ku rayê çi dibêje civîna. Ew ê ku serkeve, ez ê ji wî manayê veşartî bidime wî. Û usa jî kevirekî spî bidimê, ku wê navekî nû li ser kevir nivîsar be û tu kesê wî navî nizanibe, pêştirî yê ku wî kevirî bistîne. Milaketê civîna Tiyatîrayê re binivîse bêjê, Kurê Xwedê aha dibêje, Yê ku çavêt wî mîna alava êgir in û nigêt wî mîna wî sifrê xwesî ku dibiriqe. Ez ha ji kirê te, hezkirina te, baweriya te, xizmetkarî û sebra te heme. Ez zanim ku kirê te ye paşwextiyê ji yêt pêşiyê zêdetir in. Lê gazineke min li te heye. Ku tu wê jinê Îzabêlê sebir dikî, ku xwe pêxember hesab dike. Ewa pê hînkirina xwe xulamêd min ji rê derdixe, wekî bênamûsiyê bikin û qurbanêd pûta bixwin. Min wext da wê, wekî ew ji gunekirinê vegere, lê ew naxwaze destê xwe ji bênamûsiya xwe bike. Va ez ê wê bavêjme nava cî nivînê. Û yêd ku tevî wê bênamûsiyê jî dikin, bikime halekî giran, heger ji kirêd xwe venegerin. Ez ê zarêd wê xim, bikujim û hemû civînê bizanibin ku ez im yê dil û nêta enene dike. Ez ê li anegorî kirinêd we her yekî bidime we. Lê belê ez we yêd mayîn re dibêjim ku Tiyatîryayê de ne, lê pey vê hînkirinê neketine. Ew surêd mîrê cine kûr nizanin çawa ku ew dibêjin. Ez barekî din nadime ser milê we, lê tenê çî we heye qewîn bigirin heta ku ez bêm. Ew ê ku serkeve û heta xilaziyê kirêt li gora dilê min bike, ez ê wî hukmê ser mileta bidime wî. Kîjan min ji bavê xwe hildaye û ew ê pê şivdara hesinî şivankê li wan bike. Mîna firaqê çinî wê bipişirîne. Û ez ê sterka sibêye zû bidime wî. Guhê kê heye bira bibihê ku Rayê çi dibêje civîna. Eyantî, serê sisiya. Milaketê civîna Sardeysê re binivîse bêjê, Ewî ku heft ruhêd Xwedê û heft stêrkêd wî hene aha dibêje, Ez ha ji kirê te heme. Navê te heye yanê tu sax î, lê rast tu mirî. Hişyar be û ew ê ku mane lê li ber mirinê ne. Bike bira ser xwe de bên, çimkî min kirê te li ber Xwedêyê xwe gihîştî nedîtin. De bîne bîra xwe ku te çi standiye û bihîstiye, gura wan tişta bike û tobe ke. Lê heger tu hişyar nebî, ez ê mîna dizekî ser te de bigirim û tê qet nizanibî ku ez ê kîjan saetê de ser te de bigirim. Lê serdeysê de çend kesê te hene ku wan kincêd xwe nelewtandine. Ew ê bi kincê çîle qerqaş tevî min bigerin, çimkî ew e hêja ne. Ew ê ku serkeve, Ew ê aha kincê çîle qerqaş li xwe wergire. Ez ê navê wî ji kitêba jiyînê tu car resîd nekim û navê wî li ber bavê xwe û li ber milaketêd wî aşkere kim. Guhê kê heye bira bibihê ku Ruhê çi dibêje civîna. Milaketê civîna Filadelfiyê re binivîse bêjê. Ewî pîroz, ewî rast aha dibêje, Yê ku xweyê kilîta Dawid e, ku vedike û tu kes nikare dade û dadide tu kes nikare veke. Ez ha ji kirê te heme. Va min derîkî vekirî daniye ber te, ku tu kes nikare dade. Ez zanim ku qewata te hinekî heye û te gotina min xwey kir. û navê min înkar nekir. Binihêre, hineke ji kinîşta mîrê cin hene, yêd ku dibêjin em e cihû ne. Lê rast ne cihû ne, ew derewa dikin. Va ez ê pey ser wan kim, ku ew bên û li ber nigê te ta bin û bizanibin ez te hez dikim. Te ku temiya min xwey kir û sebir kir, ez ê jî te ji wî wextê cêrbandinê xwey kim, ya ku wê bê ser temamiya dinyayê, ku bineliyêt li rûbarî dinê bicêribîne. Ez ê zûtirekê bêm, çî te heye qewîn bigire, wekî tu kes tacê te nestîne. Ew ê ku serkeve, ez ê wî paristgeha Xwedêyê xwe de bikime stûn. Û ew ê îdî dernekeve derva. Ez ê li ser wî navê Xwedêyê xwe, usa jî navê bajarê Xwedêyê xwe, awa gotî navê Orşelîma nû binivîsim, ya ku ji Xwedêyê min ji ezmên wê bê xwarê, û ez ê navê xwe yê nû jî binivîsim. Guhê kê heye bira bibihê. Ku Ruh çi dibêje civîna? Milaketê civîna Lawdikyayê re binivîse bêjê, Yê Amîn aha dibêje, Ew şadê rast û amin, çavkaniya afirîn û xuliqiyêd Xwedê. Ez ha ji kirê te heme, tu ne sar î û ne jî germ î. Xwezî tu yan sar bûyay yan jî germ. Lê çimkî tu gol î, ne sar î û ne jî germ, ez ê te ji devê xwe birêjim. Tu dibêjî, ez dewletî me, wê yekê de gelek pêş de çûme, qet hewcê tu tiştî nîme. Lê tu nizanî ku tu merim, reben, belengaz, kor û tazî yî. Ez vê temiyê didime te. Zêrê ku bi êgir hatiye safîkirinê ji min bikire. Wekî tu dewletî bî û kincê çîle qerqa ji min bikire ku li xwe kî, wekî şerma tazîbûna te bê nixamtinê. Usa jî dermanê çava ku li çavêt xwe dî, wekî bibînî. Ez kîjana hez dikim, li wan hiltêm û wan şîret dikim. Bona vê yekê xîret ke û ji gunekirinê vegere. Va ez li ber derî sekinî me û li dêrî dixim. Heger yek dengê min bibihê û dêrî li min veke, ez ê herme hundir, tevî wî nan bixwim û ew ê jî tevî min. Ew ê ku ser keve, ez ê destûrê bidimê ku tevî min ser textê min rûnê. Çawa ku ez ser ketim û tevî bavê xwe ser textê wî rûniştim. Guhê kê heye bira bibihê ku Ruhê çi dibêje civîna. Eyantî, serê çara. Pey van tişta ra min dîna xwe dayê. Va ezmên de derîk vekiriye û ew dengê ku min berê mîna dengê boriyê bihîstibû, min ra got, Rabe were vê jorê, ez ê wan tiştên ku gerekê ji vir şûnda biqewimin, nîşanî te kim. Hema hingê Ruhê Pîroz hate ser min. Min dîna xwe dayê, wê textek li ezmên hebû û yek li ser text rûniştî bû. Û şewqa dîndara yê rûniştî mîna ya kevirê yaspîs û sardîyon bû. Û keskesorê jî dora text girtibû, mîna îşqa zimrûdê. Li dora wî textî 24 kursî hebûn û li ser wan kursiya 24 rûspî rûniştibûn. Kincê çîle qerqaş li wan bûn û tacê zêrîn jî li serê wan bûn. Ji text birûsk û dengê gurînya ewr ezmana derdiketin. Li ber text heft agirêd alavpêketî hebûn ku ew her heft ruhêd Xwedê ne. Li ber text tiştekî mîna bareke şûşe hebû ku mîna xirûstalê zelal bû. Li dora text her alîkî çar rehber hebûn ku pêşî û paşiyê ve çava ve tijî bûn. Rehberê pêşin mîna şêr bû, rehberê duda mîna canega bû, rehberê sisiya rûyê wî mîna rûyê meriva bû û rehberê çara jî mîna teyrê sîmirî ku difire. Her çar rehber jî şeşbaskî bûn, ser û bin ve çava ve xitxitî bûn û şev û roj dengê xwe nedibirîn, digotin. Pîroz, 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 Xudan Xwedêyê hemû zorayê, yê ku hebû, yê ku heye û yê ku wê bê. Gava wan her çar ribera, rûmet, hurmet û şikirî didane yê ku li ser text rûniştî ye, û heta hetayê sax e. Ew her 24 rûspî ber yê ku li ser text rûniştî deveriya diçûn, serê xwe ber wî dadanîn, yê ku heta hetayê sax e û tacê xwe davîtine ber text û digotin, Ya Xwedan Xwedêyê me, tu hêjayî ku rûmet, hurmetê û qewatê bistînî, çimkî te her tişt afirandin. Û bi xwestina te ew afirîn û hene. Eyantî, serê pênca. Hingê min destê wî yê rastê da, yê ku li ser text rûniştibû, kitêbeke gilomatkirî dît ku her du aliya ve hatibû nivîsarê û bi heft mora hatibû morkirinê. Min dîna xwe dayê wê milyaketekî qewat bi dengekî bilind digot, Kî hêja ye ku morê di vê kitêbê jê rake û kitêbê veke? Lê tu kes tunebû, ne li ezmên, ne li ser erdê. û ne jî ji binê erdê ku bikaribûya eva kitêba vekira lê binihêriya. Ez jî kele kel digiriyam ku yekî hêja nehate dîtinê, wekî ew kitêba vekira lê binihêriya. Hingê ji rûspiya yekî min re got, Negirî, va şêrê ji qebîla Cihûda, Tamara Dawid ser ket û dikare her heft morêt wê kitêbê jê rake û veke. Hingê min dîna xwe dayê, wê goveka wî textî da, kîjan her çar riber û rûspiya dorê girtibûn, berxek sekinîbû, çawa ku serjêkirî be. Heft strûyêt wî û heft çavêt wî hebûn. Ew her heft ruhêt Xwedê ne ku li temamiya dinyayê hatine şandinê. Ew hat û kitêb ji destê wî yê rastê yê ku li ser text rûniştibû hilda. Şaxê wî ew hilda, ew her çar riber û her 24 rûspî li ber wî berxî deveriya çûn. Destê her yekî de çeng û tasêd zêrîne tijî bixûr hebûn. Ew bixûr duayê cimata Xwedê ne. Û straneke nû distran digotin, Tu hêjayî ku wê kitêbê hildî û morêt wê jî rakî, çimkî tu hatî serjêkirinê û pê xûna xwe te meriv ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimatê û ji her miletî kirîn bona Xwedê. Te ew kirin padşatiya kahîna bona xizmetkariya Xwedê û ew ê li ser dinyayê padşatiyê bikin. Hingê min dîna xwe dayê, min dengê gelek milaketa bihîst ku dora text wan rebera û rûspiya girtibûn. Reqama wan digihîşte bi hezara û milyona. Bi dengekî bilind distran digotin, Ew berxê serjêkirî hêja ye ku qewatê, dewlemendiyê, serwextiyê, karînê, Hurmetê, rûmetê û pesnê bistîne. Min bihîst ku her Efrînêt li ezmên, li ser erdê, yêt bin erdê, yêt barê de û hemûyêt nava wan de distiran. Bira heta hetayê pesin, hurmet, rûmet û qudret li yê ser text rûniştî. Usa jî li wî berxî be. Û wan her çar ribera digotin, Amîn. Û rûspî deveriya çûn, serê xwe ber wî danîn. Eyantî, serê şeşa. Hingê min dîna xwe dayê. Wî berxî moreke ji wan her heft mora vekir û min ji wan her çar ribera dengekî mîna dengê gurînya ewra bihîst ku got, Were! Min dîna xwe dayê, va hespekî boz xuya bû. Destê yê lêsiyarbûyî de tîrkevanek hebû. Tacek wî re hate dayînê û ew çawa egît çû wekî ser keve. Çaxê berx mora duda vekir, min bihîst ku rihberê duda got, Were! Hingê hespekî din ê rengê zer de derket û siyarê wî re îzin hate dayînê ku edlayê ji dinyayê hilde, wekî meriv hevdu bikujin. Şûrekî mezin wî re hate dayînê. Çaxê wî mora sisiya vekir, min bihîst ku rihiberê sisiya got, Were! Min dîna xwe dayê, va hespekî reş û destê siyarê wî de mêzînek hebû. Hingê tê bêjî min dengek bihîst. Ji nava her çar rehbera hat û got, Çapeke genime biçûk pê zîvekî û sê çapêd biçûk ceh pê zîvekî, lê zirarê nede zeytê û şeravê. Çaxê wî mora çara vekir, min dengê rehberê çara bihîst ku got, Were, min dîna xwe dayê, va hespekî şînoqî ku navê siyarê wî mirin bû, diyarê miriya pey wî dihat. Hukim wî re hate dayînê, ser pareke ji çar parê dinyayê, wekî pê şûr, xelayê, nexweşiya hal. û rewirê dinyayê wan bikuje. Çaxê wî mora pênca vekir, min bin gorîgehê de ruhêt wan meriva dîtin, yêt ku bona xebera Xwedê û bona şadetiya ku dabûn hatibûne kuştinê. Wan bi dengekî bilind kirine gazî û gotin, Ya xweyî Xudanê pîroz û rast, tê heta kengê dîwanê nekî? Û heyfa xûna me ji bineliyêt rûbarê dinê hilnedî. Hingê ji wan her yekî re çoxê çîle qerqaş hatine dayînê û wana re hate gotinê ku hinek wext jî hêsa bin, heta ku hesabê hevalxulamêt wan û xûşk-birêt wan e ku wê mîna wan bêne kuştinê temam be. Çaxê wî mora şeşa vekir, min dîna Xwedayê erd qayîm hejiya. Ro mîna kurxê ji pirçê çêkirî reş bû û hîv serda pê de bû mîna xûnê. Sterkêt ezmên usa jor da ketine erdê, çawa ku dara hêjîrê ji ber bayê qayîm diheje û berêt wê jê diwarin. Hingê ezman bû mîna Kitêba gulomatkirî li hev hate pêçanê hilkişiya û hemû çiya û girav ji ciyêt xwe hejiyan. Wî çaxî padşê dinyayê, mezinêt wê, sereskerêt wê, dewletiyêt wê, egîtêt wê û hemû merivêt xulam û aza, xweşkeft û qeyê çiya da veşartin. Çiya û qeya re digotin, Ser me de bikevin û me ji riyê wî veşêrin, yê ku li ser text rûniştî ye, usa jî ji xezeba berx. Çimkî roja xezeba wan e mezin hat û kî dikare teyax ke? Eyantî, serê hefta. Pey vê yekê re min dîna xwe dayê, wê çar milyaket li her çar qulbê dinyayê sekinîne û bayêt her çar qulbê dinyayê hişk girtine, wekî li erdê, barê û tu darê nexin. Hingê min milyaketekî din jî dît ku ji rohilatê dihat û mora wî ye ji Xwedêyê zêndî hebû. Ewî bi dengekî bilind li wan her çar milyaketa kire gazî, yêt ku wana re hatibû dayînê ku zirarê bidine erdê û barê, wana re got, Zirarê nedine erdê, barê û dara. Heta ku em morê li eniya xulamêd Xwedêyê xwe nexin. Hingê reqema yêd ku hatibûne morkirinê min bihîst, ji hemû qebîlêd zarêd Îsraêl 144 000 hatibûne morkirinê, ji qebîla Cihûda 12 000, ji qebîla Rûbên 12 000, ji qebîla Gad 12 000, Ji qebîla Aşêr 12 000, ji qebîla Neftelî 12 000, ji qebîla Minaşe 12 000, ji qebîla Şimhûn 12 000, ji qebîla Lêwî 12 000, ji qebîla Îsaxar 12 000, ji qebîla Zebûlon 12 000, ji qebîla Ûsif 12 000. Û ji qebîla Binyamîn 12 000 hatibûne morkirinê. Pey vê yekê re min dîna xwe dayê, va eleleteke usa mezin ku tu kesî nikaribû bijmarta, ji her miletî, ji her berekê, ji her cimatê û ji her zimanî li ber text û wî berxî sekinîbûn. Çoxêd çîle qerqaş li wan bûn û çiqlêd xurma jî destê wan de bûn. Bi dengekî bilind dikirine gazî digotin, Xilasbûn ji destê Xwedêyê me ye, yê ku li ser text rûniştî ye û ji destê wî berxî ye. Hingê ew hemû mileketêd ku li dora text, Rûspiya û wan her çar re bera girtibûn, ber text deveriya çûne erdê, serê xwe ber Xwedê danîn û gotin, Amen. Amîn. Pesin, rûmet, serwextî, şikirî, hurmet, qewat û zorayî bira heta hetayê Xwedêyê me re be. Amîn. Hingê ji wan rûspiya yekî min re got, Evêd ku çoxê çîle qerqaş wergirtîne, ew kî ne û ji ku derê hatine? Min wî re got, Ez xulam, ez nizanim, tu zanî. Hingê ewî min re got, Evana ew in, yêd ku ji wê tengasiya mezin hatine, çoxêd xwe pê xûna wî berxî şûştine, çîl qerqaş kirine. Lema ew e li ber textê Xwedê ne, paristgeha wî de şev û roj wî dihebînin. Yê li ser text rûniştî wê konê xwe li ser wan vegire. Ew ê îdî ne tî bin, ne birçî bin û ne jî tav û germayiyê li wan xe. Çimkî ew berxê ku goveka text de ye. Wê şivankê li wan bike, wan bibe ser kaniyêd ava jiyînê û Xwedê jî wê hemû hêsrê çavêd wan paqij ke. Eyantî, serê heyşta. Çaxê ewî mora hefta vekir, ezmên de weke nîv saetî her tişt seqirî. Hingê min ew her heft milaketê ku li ber Xwedê sekinîbûn dîtin. Wana re heft borî hatine dayînê. Milaketekî din bi xûrdanga zêrîn dêst de hat, li ber gorîgeha zêrîn sekinî. Wî re gelek bixûr hate dayînê. Wekî bi tevî duayê cimeta Xwedê, dayne ser gorîgeha zêrîne li ber textê Xwedê. Dûyê wê bi xûrê tevî duayê cimeta Xwedê, ji destê wî milyaketî ber bi Xwedê bilind bû. Paşê milyaket ew bi xûrdank hilda, ji agirê gorîgehê ve dagirt avîte ser erdê. Bû gurîniya dengê ewra, birûskê birq veda û erd hejiya. Hingê wan her heft milyaketê ku heft boriyêd wan hebûn, karê xwe kirin ku li boriya xin. Yê pêşin li boriyê xist, teyrok û agir xûnêva tevayî ser erdê de barî û ji sê para pareke erdê şewitî, ji sê para pareke dara şewitî û hemû gîhayê şîn şewitî. Milaketê duda li boriyê xist. Tiştekî mezinî mîna çiyakî agir pêketî hate avîtinê nava berê û ji sê para pareke berê bû xûn. Ji sê para pareke heywanê di berê de qir bû û ji sê para pareke gemiya wêran bû. Mileketê sisiya li boriyê xist û sterkeke mezin e mîna qendîla alav pêketî ji ezmên kete ser pareke ji sê parê çema û avê dikaniya. Navê wê sterkê zirîçk bû. Ji sê para pareke ava bû zirîçk û ji wê avê gelek meriv mirin. Çimkî ew av tal bû. Milyaketê çara li boriyê xist. Ji sê para pareke royê, ji sê para pareke hîvê û ji sê para pareke stêrka derb standin. Usa ku ji sê para pareke wan qariya. Û ji sê para pareke rojê ronayî neda. Usa jî ji sê para pareke şevê. Hingê min dîna xwe dayê, wê teyrekî sîmir jor ezmên de difirî. Û min bihîst ku wî bi dengekî bilind got, Wey, wey, wey li serê bineliyêt li rûbarê dinê, ku wê ber dengê wan boriyêt her sê milyaketêt mayîn kevin. Yêt ku wê li boriya xin. Eyantî, serê neha. Milyaketê pênca li boriyê xist û min dîna xwe dayê, va sterkek ji ezmên kete ser rûyê erdê û kilîta derê geliyê heywayê wê sterkê re hate dayînê. Ew ê derê geliyê heywayê vekir, ji gelî dû dûxan derket, mîna dûyê kûra mezin û gê royê û hewê girt. Ji wê dû dûxanê kulî derketine ser rûyê erdê. Wana re qewata mîna qewata dûpişkê erdê hate dayînê. Wana re hate gotinê ku zirarê nedine gihê erdê, ne jî tu şînayê û darê. Lê bidine wan merivêt ku mora Xwedê li ser eniya wan tune ye. Wana re hate dayînê ku wan nekujin, lê pênc meha bidine cefê. Êşa wan mîna êşa lêxistina dûpiçka bû. Wan roja de merivê li mirinê bigerin, lê wê qet nebînin. Ew ê heyra mirinê de bin, lê mirinê ji wan bireve. Qelxê wan kuliya mîna wan hespa bûn, yê ku bona şêr têne hazirkirinê. Li ser serê wan tiştêd mîna tacêd zêrîn hebûn û riyê wan mîna riyê meriva bûn. Porê serê wan mîna porê jina bûn. Û diranêt wan mîna diranêt şêra bûn. Êlek zirehêt wan hebûn, mîna yêt hesinî. Dengê baskêd wan mîna dengê wan ereba bûn, ku çawa gelek hesp wan dikişînin û dajone nava şêr. Mîna dûpişka jî poçêt wan hebûn û ser poça jî derzî. Kîjana de qewata wan hebû ku pênc meha mêriv bidine cefê. Milyaketê geliyê Heywayê li ser wan padşa bû ku navê wî bi Îbranî Abadûn bû, bi Yûnanî Apoliyon ku tê fehmkirinê wêran kir. Weya pêşin derbas bû, ji vir şûnda va du weyê jî bên. Milyaketê şeşa li boriyê xist û min dengek ji her çar strûyê di gorîgeha zêrîne li ber Xwedê bihîst ku gote wî milyaketê şeşa yê ku borî dêst dabû. Wan her çar milyaketê ku li ber çemê Firatêyî mezin girêdayîne veke. Hingê ew her çar milyaket hatine berdanê. Yêt ku bona wê saetê, wê rojê, wê mehê û wê salê hatibûne hazirkirinê, wekî ji sê para pareke merivayê bikujin. Min reqema ordiyêt siyarî bihîst ku 200 mîlyon bû. Wê dîtnokê de hesp û siyarêt wan miva aha xuya bûn. Rengêt êlek zirihêt wan, rengê sorî mîna êgir, şîrkî mîna qalçîçekê, qîçkî mîna kirkûtê de bûn. Serê hespêd wan mîna serê şêra bûn û ji devê wan agir, dû û kirkût derdiket. Pê van her sê bela. Ji sê para pareke merivayê, pê agir, dû û kirkûta ku ji devê van derdiket hatine kuştinê, çimkî qewata hespa dev û dêlêt wan dabû. Dêlêt wan mîna mara bûn û serê wan hebûn ku pê wan zirar didan. Ew merivêt mayîna ku pê van bela nehatine kuştinê, ji wan pûtên ku bi destê xwe çêkiribûn venegeriyan. Wana destê xwe ji cinhebandinê, ji wan pûtên zêr e, zîv e, sifir e, kevir e, dar e ku nabînin, nabhên û nagerin, nekişandin. Usa jî ji kuştinê, sêrbaziyê, bênamûsiyê û diziya xwe venegeriyan. Eyantî, serê deha. Hingê min milyaketekî din ê zor dît ku ji ezmên dihate xwarê. Ewr lê wergirtî bû û keskesor li sêrî bû. Rûyê wî mîna royê bû, nigêd wî jî mîna stûnêd êgir bûn. Destê wî de kitêbeke biçûke vekirî hebû. Nigê xwe yî rastê danî ser barê, nigê xwe yî çepê jî danî ser bejê. Û bi dengê bilind mîna mirînya şêr kire qarîn. Çaxê ku wî kire qarîn, her heft gurînyêt ewra pê dengêt xwe xeber dan. Gava wan her heft gurînyêt ewra xeber dan. Min kir ku binivîsim, lê ji ezmên dengek hat û got, Ew tiştêd ku her heft gurîniyêd ewra gotin, wan eyan neke nenivîse. Hingê ew milaketê ku min dîtibû, wekî wî nigek danîbû ser berê û yek jî ser bejê, destê xwe yî rastê ber bi ezmên bilind kir û pê ewî sond xwar ku heta hetayê sax e, awa gotî pê wî, yê ku ezman hemûyêt wê de, erd hemûyêt wê de û ber hemûyêt wê de afirandine û got, Îdî wextê derengî nekeve. Lê gava milaketê hefta deng li boriyê xe, hingê wê ew sura tivdîra Xwedê bê sêrî, ya ku wî elamê xulamêd xwe pêxembera kiribû. Pey vê yekê re, wî dengê ku min ji ezman bihîstibû, dîsa tevî min xeber da û got, Here, wê kitêba vekirî ji destê wî milyaketî hilde, yê ku li ser barê û bejê sekinî ye. Ez jî çûme cem wî milyaketî û min jê re got, Ka wê kitêba biçûk bide min. Ewî min re got, Han vê hilde û bixwe, ev ê nav dilê te de tal be, lê devê te de wê mîna hingiv şîrin be. Hingê, min kitêba biçûk ji destê milyaket hilda û xwar. Devê min de mîna hingiv şîrin bû. Lê çaxê min ew xwar, min nav dilê xwe de telayî kifş kir. Wî çaxî min re hate gotinê, Gerekê tu dîsa li ser gelek cimeta, mileta, zimana û padşa pêxembertiyê bikî. Eyantî, serê yanzda. Hingê qamîşekî mîna şiva min re hate dayînê û hate gotinê, Rabe, paristgeha Xwedê û gorîgehê çap ke û yêd ku tê de dihebînin jî bijmire. Lê hewşa paristgehê ye derva bêhêle û wê çap neke, çimkî ew pûtparista re hate dayînê. Ew ê bajarê pîroz, 42 meha bin piya de pêpes kin. Û ez ê temiyê bidime du şadêd xwe, ew ê kurd xwekirî 1260 rojî pêxembertiyê bikin. Evana ew her du darêd zeytûnê û her du şemdan in, yêd ku li ber Xudanê dinyayê disekinin. Heger merivek ku bixwaze zirarê bide wan, agir ji devê wan derdikeve, dijminêd wan hofî xwe dike. Û heger merivek bixwaze zirarê bide wan, Gerekê ew xwe xwe usa bê kuştinê. Hukmê van heye ku rojê pêxembertiya xwe de ezmên dadin, wekî baran nebare. Usa jî hukmê wan li ser ava heye ku wan bikine xûn û kengê jî bixwazin dikarin her cûre bela bînine serê dinê. Gava ewana şadetiya xwe ser hev de bînin, hingê ew canewirê ku ji geliyê heywayê derdikeve, wê tevî wan şer ke, wan bindest ke û bikuje. Cinyazêd wan wê li ser meydana wî bajarê mezin avîtî bin, li wî ciyê ku Xwedanê wan her duya hate xaçkirinê. Ku bi mana ruhanî jê re Sodom û Misir tê gotinê. Ji hemû cimeta, bereka, zimana û mileta wê sê roj û nîva li cinyazêd wan binihêrin û nehêlin ku cinyazêd wan bikine tirba. Bineliyêd li rûbarê dinê wê dilê xwe li wan şa kin û şa bin. Xelata jî hevdu re bişînin. Çimkî van her du pêxembera cefa didane yêd ku li ser rûyê erdê diman. Pey sê roj û nîva re Xwedê ruhê jiyînê ber wan de anî. Ew rabûne ser piya û xofeke mezin kete ser yêd ku ew dîtin. Hingê wan her duya dengekî bilind ji ezmên bihîst ku wana re got, Werine vê jorê. Û ewana ber çavê dijminêd xwe ewrava hilkişiyane ezmên. Wê saetê erd qayîm hejiya, ji dehe para pareke bajêr hilşiya û wê erdhejê de 7000 meriv mirin. Yêt mayîn jî çavtirsiyayî bûn, şikirî didane Xwedê yê ezmên. Weya duda derbas bû, va ye ya sisiya wê zûtirê bê. Milaketê hefta li boriyê xist û ezmên de dengêt bilind hatin ku digotin, Padşatiya dinyayê bû ya Xwedanê me û Mesîhê wî. Ew ê heta hetayê padşatiyê bike. Ew her bîşa rûspiyêt ku li ber Xwedê ser kursiyêt xwe rûniştibûn, xwe deveriya avîtin, serê xwe ber Xwedê danîn û gotin, Ya Xwedan Xwedêyê hemû zorayê, yê hey û yê hebûyî, em şikiriyê didine te, ku te qewata xwe ya mezin stand û dest bi hukimê xwe kir. Pûtparist qilqilîn lê xezeba te hat. Wext pê re gihîştiye ku dîwana miriya bikî, xelata bidî xulamêd xwe pêxembera û cimeta xwe, usa jî yêd ku ji te ditirsin, ji biçûka heta mezina. Wext hat ku qira wan bînî, yêd ku dinê xirab dikin. Pey vê yekê re paristgeha Xwedê ya ezmên vebû û wê de sindoqa peymana wî xuya bû. Birûskê birq dan, gurîniya dengê di ewra hate bihîstinê, erd hejiya û teyrok barî. Eyantî, serê donzda. Hingê nîşaneke mezin ezmên de xuya bû. Kulfetekê rû li xwe wergirtibû, hîv binê piya de û tacekî ji donzdeh sterka jî li sêrî bû. Ew hemle bû û ketibû ber zarê. Êşa xwe dikişand û dikire qîrîn. Pey vê yekê re nîşaneke din jî ezmên de xuya bû. Min dîna xwe dayê va ziyakî zerî mezin ku heft serî û deh hestiriyêd wî hebûn û heft tac jî li serêd wî bûn. Poça wî ji sê para pareke sterkêd ezmên kişand û avîte ser erdê. Ew jiya li ber wê kulfeta ku ketibû ber zarê sekinî, ku hema çawa zar bibe wê zarê hûfî xwe ke. Wê kulfetê zareke kurîn anî ku wê bi şivdara hesinî şivantiyê li hemû mileta bike. Lê zara wê hate rahiştinê li cem Xwedê û ber textê wî. Kulfet jî revî beriyê li wî ciyê ku ji aliyê Xwedê de jê re hatibû hazirkirinê, wekî ew li wir 1260 rojî bê xweykirinê. Hingê li ezmên şer dest pê bû. Mixayîl milaketê xwe ve tevî ziyê şer kir. Ziyê jî milaketê xwe ve tevî wan şer kir. Lê ziyê da der, ezmên de jî îdî cî dest wan neket. Ew ziyayê mezin jor de hate avîtinê. Eva ew malê berê bû ku jê re mîrê cin û şeytan dibêjin, yê ku temamiya dinê xalifandiye. Ew milaketê xwe ve Jor de hatine avîtinê ser riyê erdê. Hingê min li ezmên dengekî bilind bihîst ku got, Niha ye wextê xilaskirin, qewet û padşatiya Xwedêyê me, usa jî hukimê Mesîhê wî. Çimkî ew xeyfkirê xûşk-birêt me jor de hate avîtinê. Yê ku şev û roj ber Xwedêyê me xeyba wan dikir. Ewana pê xûna berx û xebera şadetiya xwe ser wî ketin, emrê xwe heta mirinê hez nekirin. Awa şa bin ezmano û yê ku wan de dimînin. Lê wey li erdê û li berê, çimkî mîrê cin jor de ser we de hate avîtinê û ew ji hêrsê xwe dixwe. Ku zane wê hindikî bimîne. Gava Ziyê dît ku ew jorda hate avîtinê ser erdê, pey wê kulfetê ket ya ku zara kurîn anîbû. Du baskê teyrê Sîmirê ye mezin wê kulfetê re hatine dayînê, wekî bifire here beriyê, wî ciyê xwe, kî derê ji Ziyê dûr, wê sê sal û nîva bihata xweykirinê. Hingê ziyê ji devê xwe mîna çêm av berda pey wê kulfetê, wekî wê pê lêyê bixeniqîne. Lê erdê alîkariya wê kulfetê kir, devê xwe vekir û ew çemê ku ziyê ji devê xwe berdabû, daqurtand. Hingê wî ziyayî hêrsa xwe li wê kulfetê rakir û çû wekî şerê xwe tevî wan zarêt wê ye mayîn bike, yêt ku temiyêt Xwedê xwey dikin û şadetiya bona Îsa didin. Ziya li devê barê sekinî. Eyantî, serê 13. Hingê min dîna xwe dayê, va canewerek ji barê derdiket. Heft serêt wî û dehe strûyêt wî hebûn. Li ser strûyêt wî dehe tac bûn û li ser her heft serêt wî jî navêt kifrî zifriya bûn. Ew canewerê ku min dît, mîna piling bû, nigêt wî mîna lepê hirça bûn û devê wî jî mîna devê şêra bû. Vî ziyayî qeweta xwe, textê xwe û hukimê xwe yî mezin da wî canewerî. Serîkî vî canewerî tê bêjî birîndar li ber mirinê bû, lê birîna wî hate qenckirinê. Û temamiya dinyayê ser wî canewerî ecêbmayî ma. Wan serê xwe li ber ziyê danîn ku wî hukmê xwe da wî canewerî. Usa jî serê xwe li ber canewer danîn û gotin, Gelo kî mîna vî canewerî ye û kî dikare tevî vî şer ke? Evî canewerî re îzin hate dayînê ku devê xwe bêmarîfet veke û kifirya bike. Usa jî wî re hate dayînê ku 42 meha bi hukmê xwe bike. Ewî hindava Xwedê de devê xwe xerab vekir û navê wî, konê wî û yêd ku ezmên de dimînin bêhurmet kir. Îzin wî re hate dayînê ku tevî cimeta Xwedê şer ke û serkeve. Usa jî hukmê li ser her berekê, cimetê, zimanî û miletî wî re hate dayînê. Hemû bineliyêt li rûbarî dinê wê serê xwe li ber wî daynin. Navêt kîjana ji wextê afirandina dinyayê de têba jiyînê ye berxê serjêkirî de nehatine nivîsarê. Guhê kê heye bira bibihê. Ewêd ku yêd dîlketinê ne, wê dîl bikevin. Ewêd ku yêd ber şûr ketinê ne, ew ê ber şûr kevin. Li vir wê sebir û baweriya cimeta Xwedê kêr bê. Hingê min dîna xwe dayê, va canewerekî din ji erdê derdiket. Du striyê wî ye mîna yê berxa hebûn û mîna ziyê xeber dida. Evî temamiya hukmê canewerê pêşin li ber wî xwe xwe dida xebatê û pey ser erdê û bineliyêt wê dikir, wekî serê xwe li ber wî canewerê pêşin daynin, yê ku birîna wî ye ku ber bi mirinê dibir hatibû qenckirinê. Vî canewerî nîşanêt usa ecêbe mezin dikirin, heta ku agir jî ji ezmên li ber çavê meriva davîte ser erdê. Ewî pê wan nîşanêt ku wî re hatibûne dayînê, wekî li ber canewerê pêşin bike, bineliyêt li rûbarê dinê dixalifandin. Ewî wana re got ku heykelekî wî canewerî çêkin, yê ku bi şûr hatibû birîndarkirinê û dîsa sax bû. Hukum wî re hate dayînê, wekî re ber heykelê canewir de bîne, ku heykelê canewir xeber de û bikaribe ewêd ku canewir nehebînin, bide kuştinê. Ewî pey ser hemûya kir. Awa gotî biçûk û mezina, dewletî û belengaza, aza û xulama, ku nîşanê bidine ser destê xwe yê rastê yan eniya xwe, wekî tu kes nikaribe ne bikire ne jî bifiroşe, pêştirî wî yê ku nîşana canewer awa gotî navê wî yan hesabê navê wî ser e. Li vir serwextî kêr tê. Heş aqlê kê heye, bira hesabê canewir bijmire, çimkî hesabê merivekî ye û hesabê wî 666 e. Eyantî, serê 14. Paşê min dîna xwe dayê, va berx li serê çiyayê Siyonê sekinîbû û 144 000 meriv tevî wî bûn ku li ser eniya wan navê wî û navê bavê wî nivîsar bûn. Min ji ezmên dengek bihîst, mîna dengê gelek ava û mîna dengê gurrîniya ewraye qayîm. Ew dengê ku hate min, mîna dengê meqamê çengvana bû ku li çengêd xwe dixin. Wana li ber text û li ber wan her çar ribera û rûspiya straneke nû distira. Tu kes nikaribû wê stranê hîn bûya, pêştirî wan 144 hezarê ku ji dinyayê hatibûne kirînê. Evana ew in, yêd ku serê xwe jina re danenîne, ew yêd bikirin. Evana pey berx diçin, kuda ku ew diçe. Evana ji nava meriva hatine kirînê, çawa berê deremeta pêşin ku Xwedê û berx re bêne dayînê. Derew ji devê wan derneketiye, ew bêqisûr in. Hingê min dîna xwe dayê, va milyaketekî din ku ezmên de difirî û mizgîniya wî ye heta hetayê hebû, wekî wê mizgîniyê bide yêt rûbarê dinê. Awa gotê hemû mileta, bereka, zimana û cimeta. Wî bi dengekî bilind digot, Ji Xwedê bitirsin û şikiriyê bidine wî, çimkî seheta dîwankirina wî pê re gihîşt. Serê xwe ber wî daynin, yê ku erd û ezman, bar û avê dikaniya afirandine. Hingê milyaketekî din pey wî hat û got, Hilşiya, wêran bû, ew Babîlona mezin, ya ku ew şerava qaviya xwe ye har, hemû milet dane vexwarinê. Pey vê yekê re, milyaketekî din jî pey wan hat û bi dengekî bilind got, Ew ê ku serê xwe li ber canewir û heykelê wî dayne û nîşana wî ser eniya xwe yan ser destê xwe qebûl ke, ew ê ji wê şerava hêrsa Xwedê vexwe, ya ku av tevnekirî ye, kasa wî ye xezebê de dagirtî ye. Ew ê li ber milaketêd pîroz û li ber berx, Agir û kirkûtê de cefê bikişîne. Dûyê cefê wan wê heta hetayê bikişe û şev û roj wê rehetiya wan tune be. Yêd ku serê xwe ber canewer û heykelê wî datînin û nîşana wî li ser wan e. Awa li vir wê sebra cimata Xwedê kêr bê. Yêd ku temiyêd Xwedê xway dikin û hindava Îsa de amin in. Hingê min ji ezmên dengek bihîst ku got, Binivîse, ji vir şûnda xwezilîne ew meriv, yêd ku bona baweriya ser Xudan wê bimirin. Ruh dibêje, Belê, ew ê ji xebata xwe rehet bin, çimkî kirêd wan tevî wan diçin. Û min dîna xwe dayê va ewrekî sipî û yekî mîna kurê mêriv li ser wî ewrî rûniştî bû. Tacekî zêrîn li serê wî bû û deseke tûj jî dêst dabû. Hingî milyaketekî din ji paristgehê derket. Bi dengekî bilind li ewî ku li ser ewr rûniştî bû, kire gazî û gotê. Dasa xwe bavê jê bidirû, çimkî ew seheta nandirûnê hat, berê erdê îdî gihîştiye. Ewî ku li ser ewr rûniştî bû, desta xwe avîte rûyê erdê û erd hate dirûnê. Hingê ji wê paristgeha ezmên milyaketekî din derket û destê wî de jî daseke tûj hebû. Wê hingê ji gorîgehê milyaketekî din derket ku hukmê wî li ser êgir hebû. Ewî bi dengekî bilind li yê xwe yê dasa tûj kire gazî û gotê, Dasa xwe ye tûj bavêje gûşê tiriyêt erdê û biçine, çimkî tiriyêt wê îdî gihîştîne. Wî milyaketî jî dasa xwe avîte erdê, tiriyêt erdê çinîn û bona hincirandinê avîte wî hewzê mezinê xezeba Xwedê. Ew tirî wî hewzî de hatine hincirandinê ku ji bajêr der bû û ji hewz xûn kişiya, xûnê avîte gemê hespa, qasî 1600 meydanî girt. Eyantî, serê 15. Hingê min li ezmên nîşaneke din e mezin û ecêb dît. Heft milyaketê xwe yê heft belayêt axiriyê, pê kîjana wê xezeba Xwedê bihata sêrî. Wî çaxî min tiştekî mîna bareke şûşe êgir ve tevayî dît. Usa jî ew ê ku canewir, heykelê wî û hesabê navê wî bindest kiribûn. Evana ser bara şûşe sekinî bûn, çengêd ku Xwedê dabûne wan, destêd wan dabûn. Û strana Mûsayê xulamê Xwedê û strana berx distran. Kirê te mezin û ecêb in, Xudan Xwedêyê hemû zorayê. Riyê te rast û ser heqiyê ne, ya Padşayê mileta. Xudan, kî ji te wê netirse û rûmetê nede wî navê te, çimkî tu tenê yê pîroz î. Hemû miletê ber bi te bên û serê xwe ber te daynin, çimkî kirê te ye rast xuya bûn. Pey van tişta re min dîna xwe dayê, va paristgeha ezmên vebû. Awa gotî konê şadetiyê. Ew her heft milyaketêd xwe yê her heft bela ji paristgehê derketin. Kitanêd paqije birqok li wan bûn û melaxtêd zêrîn li sîngêd wan bûn. Hingê ji her çar ribera yekî, heft tasêd zêrîne xezeba wî Xwedêyî va tijî, yê ku heta hetayê sax e, dane wan her heft milyaketa. Paristgehe dûyê rûmeta Xwedê û qeweta wî ve tijî bû û tu kes nikaribû bikete paristgehê heta ku her heft milyaketa her heft bela neanîne sêrî. Eyantî, serê şanzda. Hingê min dengekî bilind ji paristgehê bihîst ku gote her heft milyaketa, Herin, her heft tasêd xezeba Xwedê birêjne ser erdê. Milyaketê pêşin çû tasa xwe rête ser erdê. Xizikêd pîse xirab li ser wan meriva derketin. Yêd ku nîşana canewir li ser wan bû û serê xwe li ber heykelê wî danîbûn. Yê duda tasa xwe rête ser barê, bar bû mîna xûna miriya û hemû heywanê di barê de qir bûn. Yê sisiya tasa xwe rête ser çema û avê dikaniya, ew bûne xûn. Wî çaxî min dengê milyaketê ava bihîst ku got, Tu ser rastiyê yî, yê heyî, yê hebûyî û yê pîroz î, ku te dîwanê bi vî awayî kirin, çimkî wan xûna cimata Xwedê û pêxembera rêt û te xûn li wan da vexwarinê. Rast ew xurê vê yekê ne. Hingê min dengê gorîgehê bihîst ku aha got, Belê, ya Xudan Xwedêyê hemû zorayê, dîwanê te rast û heq in. Milyaketê çara tasa xwe rête ser royê û wê re hate dayînê ku merivayê bi êgir biqelîne. Hingê meriv ji dest şewata germayê. hatine qelandinê û kifirî navê Xwedê kirin ku hukmê wî li ser van bela heye. Lê ew ji kirên xwe ye xerab venegeriyan wekî şikirî bidana wî. Milaketê pênca tasa xwe rête ser textê canewir û tarîstanî hate ser padşahiya wî. Ji êşê meriva zimanê xwe digestin û ji dest êşa û pizika kifirî li Xwedêyê ezmên kirin, lê ji kirêt xwe ye xerab venegeriyan. Milyaketê şeşa tasa xwe rête ser çemê Firatêyî mezin, ava çêm çikiya, wekî rê bona padşêt rohilatê bê hazirkirinê. Hingê min dîna xwe dayê, va sê ruhêt herame mîna beqa, ji devê wî ziyayî, ji devê canewir û ji devê pêxemberê derew derdiketin. Evana ew ruhê cina bûn, yêt ku nîşanêt ecêb dikin. Ew diçine cem hemû padşê dinyayê, wekî wan bicivînin. Bona şerê wê roja mezin e Xwedêyê hemû zorayê. Va ye, ez ê mîna diza bê. Xwezî li wî, yê ku hişyar dimîne û kincêd xwe xwey dike, wekî tazî negere û eyba wî xuya nebe. Hingê wan riha, ew padşa civandine wî ciyî ku bi îbranî jê re Harmegedon tê gotinê. Milaketê hefta, tasa xwe rête ser hewê û ji textê paristgehê dengekî bilind derket û got, Hate sêrî. Hingê birûskê lê da, bû gurîniya dengê ewra û erd usa qayîm hejiya ku ji wê roja însan dinê ketiye heta niha erd aha nehejiyaye. Erdhej haqas qayîm bû, bajarê mezin bû sê para û bajarêt mileta wêran bûn. Babîlona mezin hate bîra Xwedê, wekî wê kasa xwe ye şerava xezeba giran va bide wê. Hemû girav beta vebûn û çiya îdî nehatine xuyanê. Ji ezmên teyroka gire weke 50 kîlogramê ser meriva da barî. Meriva ji dest lêdana teyrokê, kifirî li Xwedê kirin, çimkî eva bela gelekî giran bû. Eyantî, serê hefta. Ji wan her heft milyaketêd ku xweyê her heft tasa bûn, yekî hat tevî min xeber da û got, Were vê derê, ez dîwana wê ava bi nav û deng nîşanî te kim. Ya ku li ser gelek ava rûniştî ye. Padşê dinyayê tevî vê qavî kirin û bi neliyet rûbarê dinê pê şerava qaviya wê serxweş bûn. Hingê Ruhê Pîroz hate ser min, wî milyaketî ez birime berrîkê. Min dîna xwe dayê, va jinek li ser canewerekî sorê geve siyar, ku serdapê de ji her aliya ve bi navê kifiriyê hindava Xwedê de tijî bû û heft serêd wî û deh hestiriyêd wî hebûn. Ew kulfeta kinca şîr û sorê gevez ve wergirtî bû, pê zêr, kevirêd qîmet, lal û dur ve xemilî bû. Kaseke zêrîn destê wê de bû. Ew ka jî kirêtî û mirdariya qaviya wê ve dagirtî bû. Li ser eniya wê navekî sur nivîsar bû, Babîlona Mezin, maka qava û kirêtiyê dinyayê. Min dîna xwe dayê, wê ew kulfeta pê xûna cimata Xwedê û pê xûna şadêt Îsa serxweş bûye. Gava ku min ew dît, ez gelekî ecêbmayî mam. Hingê wî milyaketî min re got, Tu çima ecêbmayî mayî? Ez ê sirra wê kulfetê û sirra wî canewirê ku ewa lê siyar e, kîjan ku heft serêd wî û deh hestiriyêd wî hene te re bêjim. Ew canewirê ku te dît, wextekê hebû lê niha tune. Ew ê zûtirê ji geliyê heywayê derkeve û here inda be. Bi neliyê di rûbarê dinê ye ku navê wan ji wextê afirandina dinyayê de kitêba jiyînê de nehatine nivîsarê, wê ecêbmayî bimînin. Gava wî cenewerî bibînin, yê ku hebû û niha tune, lê wê hebe. Li vir hiş aqil kêr tê. Ew her heft serî, heft çiya ne, ser kîjan e ew kulfet rûniştî ye. Isa jî heft padşa ne. Ji wan pênc ketine, yek heye, yê din hê nehatiye. Û gava bê, gerekê hinek wext bimîne. Ew canewerê ku wextekê hebû û niha tune, ew xwexa jî padşê heyşta ye. Ew yekî ji wan her hefta ye û wê here unda be. Ew her dehe stûyê ku te dîtine, dehe padşa ne, ku hê padşatî nestandine, lê belê, Wê hukum bistînin ku tevî canewer bona saetekê padşakê bikin. Meremê van her deha yek e, ew ê qewat û hukmê xwe bidine canewer. Evana wê tevî berx şer bikin. Lê berx tevî yêd gazî kirî, bijartî û amina wê li ser wan bikaribe. Çimkî ew berx Xudanê xwedana û padşê padşa ye. Hingê milyaket min re got, Ew avê te dîtin ku ewa av li ser wan rûniştî ye, ew cimat in, elalet in, milet û ziman in. Ew her dehe striyêt ku te dîtin, usa jî canewer, wê hev re bijenine ya av. Ew ê destê wê ji her tiştî bikin, wê tazî kin û goştê wê bixwin, êgir de bişewtînin. Çimkî Xwedê ev yek kire dilê wan, ku xwestina wî bikin û ser nêtekê bin. Padşatiya xwe bidine canewer, heta ku xeberêd Xwedê bêne sêrî. Ew jina ku te dît, ew bajarê mezin e, yê ku padşatiyê li ser padşê dinyayê dike. Eyantî, serê hîjda. Pey van tişta re min dîna xwe dayê, wê milyaketekî din ji esmên dihate xwarê. Ew xweyî hukmê mezin bû û ji dîndara wî rûyê erdê ronayî bû. Ewî bi dengekî bilind kire gazî û got, Hilşiya, wêran bû Babîlona mezin. Ew bû cîwar miskenê cina û sitara hemû ruhêd heram, qelêtka hemû teyredêd nepake mirdar. Çimkî ji wê şerava qaviya wê ye har, hemû mileta hilda vexwar. Padşê dinyayê tevî wê qavî kirin. Bazirganê dinyayê ji agirê dilê wê dewletî bûn. Li vir min ji ezmên dengekî din bihîst ku got, Ji nava wê derkevin, cimeta min, wekî hûn nebine hevalparêd gunêd wê û ji belayêd wê parê nestînin. Çimkî gunêd wê serhevcî bûne, gihîştine heta ezmên û Xwedê nerastiyêd wê anîne bîra xwe. Wê çi kiribe, usa jî hûn bînine serê wê û li anegorî kirêd wê, du car haqasî lê vegerînin. Ew kasa ku wê bona we dagirt, hûn du car tal li wê bidine vexwarinê. Çiqas rûmeta xwe bilind kiriye û kêfa dilê xwe derbas kiriye, haqasî cefa şînê ser de bînin. Çimkî dilê xwe de aha dibêje, Ez çawa padşa rûniştî me û ne jî jinebî me, ti car ez ê şînê nebînim. Lema jî nava rojekê de wê belayê di wê ser wê de bên. Nexweşiya hal, şîn û xelayî û wê bibe xwerê êgir. Çimkî ew Xudan Xwedê qewat e yê ku dîwana wê dike. Padşê dinyayê yê ku pê re qavî û kêf kirine, gava dûyê şewata wê bibînin, wê bigirîn û ser wê şînê bikin. Ji tirsa cefê wê, ew ê li dûr bisekinin û bêjin, Ax, ax bajarê mezin, bajarê zor Babîlon! Dîwana te sihetekê de ser te de hat, bazirganê dinyayê. Wê li ser wê bigrên û şînê bikin, çimkî îdî tu kesê tiştêd wan e firotanê nekire. Hûrmûrêd zêr, zîv, kevirêd qîmet, lal dur, kitanê qîmet, parçêd şîr, hevirmij, parçêd sorê gevez, her dara bînxweş û her tiştêd ji qîlêd fîla. Tiştê ji darê here qîmet, ji sifir, hesin û mermer, usa jî darçîn, bihareta bînxweş, bixûr, rûnê bînxweş, bixûrê erebî, şerab, bizirê zeytûnê, arê xas, genim, dewar, pez, hez, erebe, xulam û ruhêt însên jî. Bazirganê bêjin, Ew tiştê dilê te daye şîrin ji destê te çûn û hemû tiştêt rewşe birqo ji te biriyan. Îdî tu car ew destê te nakevin. Ew bazirganêt van tişta, yêt ku pê Babîlonê dewletî bibûn, wê ji tirsa cefê wê dûr bisekinin bigrîn, bavêjne serê wê û bêjin, Ax, ax bajarê mezin, ku te kitanê qîmet, parçê şîr û sorê gevez li xwe wergirtibû û bi zêr, kevirê qîmet, lal durva xemilî bûyî. Haqas hebûk saetekê de pûç bû çû. Hemû serdarêd gemiya û siyarêd gemiya, gemîvana û hemûyê topê xebata ser barê ebûrê xwe dikirin, dûr sekinîn û çaxê duyê şewata wî dîtin, kirine qîrîn û gotin, Gelo bajarekî din mîna vî bajarê mezin hebû? Xwelî li serê xwe kirin, bi şîn û girî kirine qîrîn û gotin, Ax! Ax bajarê mezin, wekî hemûyê di barê de ye xweyî gemî, pê hebûka wî ye xinêbûyî dewletî bibûn. Çawa saetekê de wêran bû çû. Ezmano, cimeta Xwedê, şandî û pêxemberno, dilê xwe şakin li wî bajarî ku Xwedê heyfa we ji wî hilda. Hingî milyaketekî qewat, kevirek mîna beraşekî mezin hilda avîte barê û got, Bi vî awayî jî bajarê mezin Babîlon wê qayîm jor de bê avîtinê û îdî tu car wê xuya nebe. Wê îdî dengê çeng, sazbend, bilûrvan û borîvan nav te de tu car neyê bihîstinê. Wê îdî hostakî tu pêşeyî tu car nav te de xuya nebe. Wê îdî dengê beraşa jî tu car nav te de neyê bihîstinê. Wê îdî çirûsiya çirê jî tu car nav te de xuya nebe. Wê îdî dengê bûk zavê jî tu car nav te de neyê bihîstinê. Bazirganê te giregirê dinyayê bûn û hemû milet bi sêrbaziya te ji rê xalifîn û xûna pêxember û cimeta Xwedê kete stûyê wî bajarî, belê, xûna wan hemûya ku li ser rûyê erdê hatine rêtinê. Eyantî, serê nonzda. Peyvan yeka ra, min li ezmên dengekî bilind bihîst, mîna dengê elaleteke giran ku digot, Halêlûya! Xilasbûn, rûmet û qewet yêd Xwedêyê me ne. Dîwanêd wî rast û heq in. Ewî dîwana wê qavê kir, ya ku pê qaviya xwe dinê herimand. Û heyfa xûna xulamêd Xwedê ji wê hilda. Cara duda gotin, Halêlûya! Heta hetayê dûyê ji wê bikişe. Her 24 rûspî û her çar riber deveriya çûn û serê xwe li ber wî Xwedêyê li ser text rûniştî danîn û gotin, Amîn, Halêlûya! Hingê dengek ji text hat û got. Hemû xulamêd wî ye ku ji wî xof dikin, biçûk û mezin pesnê Xwedêyê me bidin. Hingê min deng bihîst, çawa dengê elaleteke giran. Mîna dengê xulexula gelek ava û mîna dengê gurrîniya ewrayê qayîm ku digotin, Halêlûya! Çimkî Xudan Xwedêyê me yî hemû zorayê dest bi padşatiyê kir. Em wî re gul din û şa bin û şikiriyê bidine wî, çimkî daweta berx pê re gihîşt û dergîstiya wî karê xwe kiriye. Bona lixwekirinê kitanê birqokî paqij jê re hate dayînê. Ew kitan nîşana kirinê cimeta Xwedê ye rast in. Hingê wî milyaketî min re got, Binivîse, xwezî li wan ku bona şaye daweta berx hatine teglîfkirinê. Ser de zêde kir got, Ay ev in xeberêd Xwedê ye rast. Wî çaxî ez deverû çûme niga ku serê xwe li ber wî daynim, lê ewî min re got, Vê yekê neke, ez jî hevalxulamekî mîna te û wan xwişk-birê te me, kîjan elemetiya Îsayê rast xwey dikin. Serê xwe li ber Xwedê dayne. Çimkî ew rastiya ku Îsa elam kir, ew pêxembera dide xeberdanê. Hingê min dîna xwe dayê, ezman vebû, vaye hespekî boz ku siyarê wî re amin û rast digotin. Ew dîwankirinê û şerê xwe da ser rastiyê ye. Çavêd wî mîna alava êgir bûn û gelek tac li serê wî bûn. Navek ser wî nivîsar bû ku pêştirî wî tu kesî nizanibû. Kinceke xûnê de kirî lê bû û navê wî Xebera Xwedê bû. Ordiyêd ezmên jî li hespêd boze siyar, kitanê çîle qerqaşe paqij li wan pey wî diçûn. Ji devê wî şûrekî tûj derdiket wekî li mileta xe. Ew ê pê şivdara hesinî şivantiyê li wan bike. Wî hewzê şereva xezeba Xwedêyê hemû zorayê de wan bihincirîne. Li ser kinca wî, ser hêta wî navek nivîsar bû, Padşê padşa û Xwedanê xwedana. Hingê min milyaketek dît, ew li ser royê sekinî bû. Bi dengekî bilind kire gazî û gote hemû teyredêt ku hewê de difirin, Werin bicivne şaya Xwedêyê mezin, wekî hûn cinyazêd padşa, serdara, mêrxasa û beretêd hespa, usa jî cinyazêd siyarêd wan û hemû meriva, aza û xulama, biçûk û mezina bixwin. Hingê min ew canewir û padşê dinyayê ordiyêd wan ve li cîkî civiyayê dîtin. Wekî şerê xwe tevî wî siyarê hespê boz û ordiya wî ve bikin. Hingê ew canewir tevî wî pêxemberê derew dîl hatine girtinê, yê ku li ber wî canewirî nîşanêd ecêb dikirin. Ewî bi wan kira ew xalifandin. Yêd ku nîşana canewir qebûl kirin û serê xwe li ber heykelê wî danî. Canewir û pêxemberê derew jî saxe sax hatine avîtinê nav gola agirê Kirkûtêyî dişxule. Ewêd mayîn jî pê wî şûrê ku ji devê siyarê hespê boz derdiket, hatine kuştinê. Û hemû teyde dest ji cinyazêd wan têr bûn. Eyantî, serê bîstî. Hingê min dîna xwe dayê, va milyaketek ji ezmên dihate xwarê. Kilîta geliyê heywayê û zincîreke mezin destê wî de bû. Ewî ew ziya girt, awa gotê ew marê berê, ku xwe xwe mîrê cin û şeytan e û hezar salî girê da. Ewî ew avîte geliyê heywayê, ser wî kilît kir û mor lê xist. Wekî îdî mileta nexalifîne heta hezar sal temam be. Pey wê yekê re ew gerekê bona wextekî kin bê berdanê. Hingê min kursî dîtin ku ew li ser wan rûniştin, kîjana re hate dayînê wekî dîwanê bikin. Usa jî min ruhêd wan dîtin, serê kîjana bona şadetiya Îsa û bona xebera Xwedê hatibûne lêxistinê, kîjana serê xwe li ber canewir û heykelê wî danenîbûn û ne jî nîşana wî hildabûne ser enî yan destê xwe. Evana dîsa sax bûn û tevî Mesîh hezar salî padşatî kirin. Lê ew miriyêt mayîn sax nebûn, heta hezar sal temam bû. Ev e rabûna miriyaye pêşin. Xwezilî û bihurtî jibare ye, ew ê ku para wî tevî rabûna miriyaye pêşin heye. Mirina duda li ser wan hukum nake, lê ew ê bibine kahînêd Xwedê û Mesîh û wê tevî wî hezar salî padşatiyê bikin. Gava hezar sal temam be, mîrê cin wê ji zindana xwe bê berdanê. Ew ê derkeve, wekî wan miletêd her çar qulbê dinê de awa gotî Gog û Magogê bixalifîne û wan bona şer li cîkî bicivîne. Reqema wan wê mîna qûma devê berê be. Evana wê temamiya erdê bela bin û dora wargehê ordiya cimeta Xwedê û bajarê hezkirî bigirin. Lê ji ezmên agirê bibare wan xofê xwe ke. Ew mîrê cinê ku ew xalifandin, wê bê avîtinê nava gola agirê Kirkûtê. Wî ciyê ku canewer û pêxemberê derew tê de ne. Li wir wê şev û roj heta hetayê biçerçirin. Hingê min textekî mezin ê çîlê qerqaş dî û yek li ser rûniştibû. Erd û ezman ji ber wî beta vebûn û dewsa wan kifş nebû. Wê hingê min miriyêt biçûk û mezin dîtin ku li ber text sekinî bûn. Kitêb vebûn û kitêbeke din jî vebû, awa gotî kitêba jiyînê. Dîwana miriya, ane gorî wan kirêt wane kitêba de nivîsar hate kirinê. Barê miriyêt xwe dan. Mirinê û diyarê miriya jî miriyêt xwe dan. Dîwana her merivekî ji wan, anegorî kirinêt wan hate kirinê. Hingê mirin û diyarê miriya, hatine avîtinê nava gola êgir. Ev gola êgir mirina duda ye. Û navê kê vê kitêba jiyînê de nivîsar tunebû, ew hate avîtinê nava gola êgir. Eyantî, serê bîstyekê. Hingî min erd û ezmanekî nû dîtin, çimkî erd û ezmanê berê derbas bûn û îdî ber tunebû. Min dîna xwe dayê, va ji ezmên bajarê pîroz, Urşelîma nû mîna bûkeke xêlîkirî bona dergîskê xwe xemilî ji Xwedê de dihate xwarê. Min ji text dengekî bilind bihîst ku got, Va ye konê Xwedê nava meriva de, ew ê xwexa nava wan de bijî, ewana wê bibine cimata wî û Xwedê xwexa jî wê tevî wan bimîne çawa Xwedêyê wan. Ew ê ji çavêt wan hemû hêsirêt wan paqij ke û îdî mirinê tunebe, ne şîn, ne girî, ne êşê şûk, çimkî tiştê di berê derbas bûn. Hingê ewî li ser text rûniştî got, Va ez her tiştî nû çêdikim. Û min re got, Binivîse, çimkî ev xeber ne amin û rast in. Wisa jî gote min, Her tişt hate sêrî. Ez im Alfa û Omega, destpêbûn û axirî. Ez ê yê tî ji kaniya ava jiyînê bêheq bidime vexwarinê. Ew ê ku serkeve, her tiştê para wî bikevin. Ez ê Xwedêyê wî bim, ew ê jî lawê min be. Lê para tirsoneka, bêamina, kirêt herama, mêrkuja, bênamûsa, sêrbaza, pûtparista û hemû derewîna. Wê gola agirê ku kirkûtê ve dişewite bikeve. Ev e mirina duda. Milyaketekî ji wan her heft milyaketa, yêd ku heft tasêd wan e, heft belayêd xilasiyê ve tijî hebûn. Hat tevî min xeber da û got, Were vê derê, ez ê bûkê nîşanî te kim, dergîstiya berx. Hingê Ruhê Pîroz hate ser min. Wî ez birme ser çiyakî mezinî bilind û bajarê pîroz Orşelîm nîşanî min da, ku ji ezmên Xwedê de dihate xwarê. Rûmeta Xwedê nava wî de şewq dida. Ew ronahî mîna kevirê qîmet bû, mîna kevirê yaspîs, mîna xirûstal bû. Sûra wî mezin û bilind bû. Donzdeh dergehî bû û li ber dergeha donzdeh milyaket hebûn. Li ser dergeha navê her donzdeh qebîlêt zarêt Îsraêl nivîsar bûn. Ji aliyê rohilatê ve sê derge, ji aliyê bakurê ve sê derge, ji aliyê başûrê ve sê derge û ji aliyê roavayê ve sê derge hebûn. Donzdeh hîmêt sûra bajêr hebûn. Li ser wan her donzdeha navêt her donzdeh şangêt berx nivîsar bûn. Destê wî milyaketî de yê ku tevî min xeber dida, bona çapkirinê qamîşekî zêrîn hebû, wekî bajêr dergehêt wî û sûra wî çap ke. Bajar çargoşe bû. Dirêjaya bajêr weke berayê bû. Ewî bajar bi wî qamîşî çap kir, 12,000 meydan derket. Dirêjayî, berayî û bilindayî weke hev bûn. Milyaket sûra bajêr pê çapkirina merivayê çap kir. Bilindaya wê bû 144 zend. Ew sûr ji kevirê yaspîs hatibû çêkirinê û bajar xwe xwe ji zêrê xwesî mîna şûşe zelal bû. Hîmêt sûra bajêr bi her cûre kevirêt xase qîmet hatibûne xemlandinê. Hîmê pêşin yaspîsê spî bû, yê duda safîrê şîn, yê sisiya xalkêdonê keskê vekirî, yê çara zimrûdê kesk. Yê pênca sardonûksê sor, yê şeşa sardiyonê sorê tarî, yê hefta kevirê zêrîn, yê heşta zimrûdê şîn, yê neha topazê qîçik, yê deha xrîsoprasê kesk, yê yanzdeha yaqûtê şîr, yê donzdeha amêstîsê şîrkê vekirî. Her donzdeh derge donzdeh dur bûn. Her derîk ji durekî bû û meydana bajêr ji zêrê xasê mîna şûşê zelal bû. Min bajêr de paristgehe nedît, çimkî Xudan Xwedêyê hemû zorayê û berx paristgeha wî ne. Bajar ne hewcê tavê û hîvê bû ku ronayî bidanê. Çimkî rûmeta Xwedê wî ronayî dike û berx çira wî ye. Milet wê ronaya wî de bigerin û padşê dinyayê wê rewş rûmeta xwe bînine nava wî. Dergehêd wî wê tu car neyêne girtinê, çimkî li wir timê wê roj be, şevê tune be. Wê rûmet û hirmeta mileta bînine nava wî. Qet tiştekî heram wê nekeve bajêr, ne jî yêd ku kirêtiyê û derewa dikin wê bikevnê. Tenê ewêd ku kitêba Berxê ye Jiyînê de hatine nivîsarê. Eyantî, serê bîzduda. Paşê wî mileketî çemekî ava jiyînê mîna xirûstalê zelal nîşanî min kir ku ji textê Xwedê û berf derdiket û nava meydana bajêr ve dikişiya. Li her du aliyê çêm dara jiyînê hebû. Ku donzdeh cûre ber danî û her me berê xwe dida. Belgêt wê darê bona qencbûna mileta bûn. Îdî tiştê nifir lê bûyî li wir wê tune be. Textê Xwedê û yê ber. Wê nav bajêr de be û xulamêd wî wê jê re xizmetkariyê bikin. Ew ê rûyê wî bibînin û navê wî wê li ser eniya wan hebe. Êdî şevê li wir tune be û wê ronaya çirê û royê kêr neyên. Çimkî Xudan Xwedê wê li wan ronayî ke û heta hetayê padşatiyê bikin. Wî milyaketî min re got. Ev xeber ne amin û rast in. Xudan Xwedêyê ku ruhê xwe dide pêxembera, milyaketê xwe şand, wekî tiştêd ku wê zûtirê biqewimin, nîşanî xulamêd xwe ke. Îsa dibêje, Va ye ez ê zûtirê bêm. Xwezî li wî, Yê ku xeberê pêxembertiyê di vê kitêbê de xwey dike. Min Yûhena ev yekana bihîstin û dîtin. Û çaxê min ew bihîstin û dîtin, deverû çûme nigê wî milyaketî, yê ku ev tişt nîşanî min kirin, wekî serê xwe li ber wî daynim. Lê ewî min re got, Vê yekê neke, ez jî hevalxulamekî mîna te, û wan birê te pêxembera û wan hemûya me yêd ku xeberê di vê kitêbê xwey dikin, serê xwe li ber Xwedê dayne. Ser da jî min re got, Xeberê di pêxembertiyê ye vê kitêbê de veneşêre, çimkî wext nêzîk e. Ew ê ku neheqiyê dike, bira hê neheqiyê bike. Ew ê ku kirêt e, bira hê kirêtiyê bike. Ew ê ku rast e, bira hê rastiyê bike. Û ew ê ku pîroz e, bira hê pîroz be. Îsa dibêje, Va ye ez ê zûtirê bêm û xelata min destê min de ye, wekî anegorî kirinêd her yekî bidime wî. Ez im Alfa û Omega, yê pêşin û yê paşin, destpêbûn û axirî. Xwezî li wan, yêd ku çoxêd xwe şûştine, wekî îzna wan hebe, ji berê dara jiyînê bixwin û dergehêd bajêr re bikevine hundir. Lê se kûçik, sêrbaz, bênamûs, mêrkuj, pûtparist û her kesê ku derewa hez dike û derewa dike, ew ê derva bimîne. Min Îsa milyaketê xwe şand, wekî şedekiya van tiştan nava civîna de bide. Ez tamar û rikniyata Dawid im û ez stêrka şewqa sibehê zû me. Re û bûk dibêjin, Were! Ew ê ku dibihê, bira bêje were, ew ê ku tî ye bira bê, ew ê ku ava jiyînê dixwaze, bira bêheq bistîne. Ez şadekê didime her kesê ku xeberê pêxembertiyê ye vê kitêbê de dibihê. Heger yek tiştekî ser van de zêde ke, Xwedê jî van belayê ku vê kitêbê de nivîsar in, wê ser wî de zêde ke. Û heger yek ji xeberê pêxembertiyê ye vê kitêbê de tiştekî kêm ke, Xwedê jî wê para wî ji dara jiyînê û ji bajarê pîroz kêm ke. Bona kîjana vê kitêbê de nivîsar in. Ewî ku şehadetiya van tişta dide, dibêje, Belê. Ez ê zûtirê bêm. Amîn. Were, ya Xwedan Îsa. Kerema Xwedan Îsa.